Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana huzûr, bariş tiştekî pir xweş e. Dînê me dînê Îslamê ye. Îslam bi mana barişê ye. Yanî ku her kes li ba hev bi huzûr canekî bimeşînin. Ji huzûrê xweştir tiştek tune ye. Îca şeytan daîma rêya xerab nîşî însana dide. Gureva wî ew e heta roja qiyametê gureva wî ew e însana ji îmanê dûr dike, ji ehlaq dûr dike, ji huzûrê dûr dike ji bo ku ber bi cehenemê wan bişîne. Ew gureva xwe dike. Ayrî tiştekî ye. Îca alîkarê şeytan yani em bêjin yardımcıyê şeytan jî li vê dinyayê hene ew jî gureva şeytan dikin. Yani nahêlin li nava dewleta da, nahêlin di dewleta da li bajara, li gunda, li qezaya ku huzûr hebe. İllahim di dinyayê de illahim cîkî dikin nava agir ji bo sîlehê xwe bifiroşin, ji bo fesadî bidin kirinê bi wî awayê ku jiyana xwe bimeşînin. Yani sîstema dinyayê îro ku meriv dinêre masiyê mezin çawa di behre de masiyê piçûk dixwe a sîstema dinyayê jî îro ev e. Dewletê qewetlî ê güçlî ê piçûçik hinda dikin. Yani îro meriv li sîstema dinyayê dinêre sîstema ku îro çêkirine aqilê mezin ku jêr dibêjin. Yani hinek însan gere li dinyayê bimirin, hinek însan werin kuştinê, hinek însan jî ji bo kêf bikin. Gava ku meriv li pîramîta wî dinêre, jor da qismekî hindik qeymaxê ekonomiya dinyayê dixwin û 80% wî jî belengaz jiyanekî dimeşînin yani. Yani em dîqat bikin ji 1000 salî û vir da pişkî şikak em pelê tarîxê li hev biqelibînin. Her carê li cêkî huzûrsizî derxistine, tiştekî derxistine ya tu reşî, ya tu spî, ya tu filanî, bêvanî ji bo ku wan bi hev bidin lihevxistin yani. Gerek wan sîleha ji embarê derên werin firotanê, gava ku embarê da mîne wan însanan kar nakin. Îca şeytan gureva xwe dike, alîkarê şeytan jî li vê dinyayê gureva xwe dikin. Îca gureva me însana çi ye? Em bi însanî jiyanekî bimeşînin, bi însanî. Çi dibe bira ve, li ku derê dibe bira ve, em tenê ji Xweda bitirsin, em ji bo Xweda xeber bidin yani. Kî dibe çi bira bêje? Wê dilê filan kes mîne, wê filan kes îş nede, wê filan kes îş bavêje. Bira qenî. Bira Xweda ji me nexeyde, bira Xweda me ji dergahê xwe navêje. Filan kes îş nede me melcîkê din îş bibîne. Xweda dibe çi? Bismillahirrahmanirrahim. Er-rizqu ala Allah dibe rizq edim. Ama gava Xwedayê Teala me ji dergahê xwe bavêje, em ê bi ku de harin yanî. Em heta ku em karibin em alîkarê huzûrê bin. Cihê ku em lê jiyan dikin em alîkarê huzûrê bin. Em însana bera hevdû nedin. İnsan gava ji hev xeydîn, gava li hev xistin, hetanî em karibin em herin nava wan em wan li hev bînin. Ji wî bi xêrtir tiştekî tune yani. Belakirin meriv xelkê bera hev de pir rehet e ama bariş tiştekî pir zor e. Çunkî du heb însan barişê dixwazin, 100 heb jî huzûrsiziyê dixwazin, dixwazin ku fesadê bidin kirinê filan û bêvan bidin kirinê vesaire yani. Îca teqwa çi ye? Teqwa ne tenê ku meriv li mêj bike. Ne tenê ku meriv meha Remezanê rojî bigire, ne tenê ku meriv here hecê yaxud here umre were. Îro meriv bala xwe dide ki hinek însan 5 wext li camiyê ne li mêj dikin. Meha Remezanê jî rojî digirin. Di arê de jî sunnetê rojî digirin. Diçin umre û heca jî ema tu nêrî xerabî ji devî wan kêm nabe. Xelkê bera hev didin, xelkê bera hev didin. Ji bûna Xwedê em. Xelkê bikin dostê hev, bikin birayê hev, bikin hevalê hev. Em dewleta bikin hevalê hev. Em huzûrsiziyê rakin. Di mala xwe de em dest pê kin ewil. Em pîreka xwe, sebiyê xwe, birayê xwe, xwişkê xwe vesaîre. Em îca dest bi cina rakin û vesaîre nê. Xera kirin pir rehet e. Tê kepçeyê bidê binê xanîkê û bê xirrt neticede saetkê û xera ve ema ew xanî heft heşt meha de çênabe yanî. Ji re mesref lazim e, demir lazim e, çîmento lazim e, qûm lazim e, îşçî lazim e, tola lazim e vesaîre vesaîre lazim e lazim e lazim e nê. Bariş tiştekî pir xweş e yanî. Niha meriv li yaşama meriv li yaşama heywana dinêre heywanê yirticî Xwedayê Teala wan bûye ava çêkirine gere jiyana xwe bi goşt bikin. Diçe heywanekî digire wê dikuje wê têne dixwe gava têr dixwe a pal dide xezal tê derbas dibe kîroç derbas dibe tiştê din derbas dibe qet'iyen eleqa xwe ji wan nayne yanî. Yaxud van van şahîna van qertala ê ku difirin ew jî li serê darê heywankî dibîne digire dixwe têr dixwe û sê saeta ser darê rûdinê were diyarê van em bêjin mişka û vanê çûçik û vesaîre ku diçe qet'iyen ji xwe ji xwe van qertala eleqa xwe van naynin. Aşa ji vê bonê ji vê bonê cana gava ku meriv li însana dinêre meriv li heywana dinêre wellahî ku meriv li heywana dinêre meriv ji însaniyetiya xwe fedî dike yanî. Meriv ji însaniyetiya xwe fedî dike fedî dike yanî. Ku em nahêlin huzûr nava însana de çêbe ya. Çika em bidin dora xwe yanî guvena me çiqa bi hev heye. Li mela binêrî, li şêxa binêrî, li ewqata binêrî, öğretmena binêrî vesaîre yanî. Me sîstema xwe li ser menfîeta dinyayê çêkiriye. Me sîstema xwe ne li ser Rebê alemê çêkiriye. Gava ku em sîstema xwe li ser Rebê alemê çêkin bi mîsala Morîstankê ve jî em ê agir bitefînin. Em agir geş nakin yani. Ji Morîstankê re dibên çi? Ku Hezretî İbrahim dabên ser agir, dibên wê wê vî agirê hay lo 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 wê bi ava devê te bitefe. Dibê ez ji min ev tê ez terafê xwe belî dikim ez terafê Hezretî İbrahim im. Ez terafê Nemrûd nînim nînim. A îja îro ê ku alîkarê huzûrê bin ew ê bibin terafê Hezretî İbrahim ê ku alîkarê xerakirinê bin em tişta bi axlebî jî bi devê xwe xera dikin yanî. Em ê bibin alîkarê Nemrûd. Yanî te dê wê bêje te dê filan kesa got çi filan kesa wela li ba min got got bênamûs e got pûşt e got dizek e got deynê min nade min got virek e tu maye a qediya. Tê li ba viya jî wiha dibêje wan bara otiya camê dibê Allahu Ekber li mêj dike. Demekî tê çi manê? Tê ku Her halde li meca ku em dikin em ne ji bo Xweda dikin nayê qebûlkirinê. Çimkî li meca ku were qebûlkirinê na ew li mêj wê nehêle ku em wê fesadiyê bikin. Nehêle ayeta Xweda heye yanî. Di cîkê de kêmasî heye yanî demekî. Çimkî Xweda dibê kî Bismillahirrahmanirrahim İnne salate tenha anil fahşai vel munkeri vel bagî yeizukum lealekum tezekkerun muhaqqaq dibê li mêj yani ê ku li mêj bike ew li mêj wê wî însanî wê pîrekî Wî zilamê hêdî hêdî wê wî ji guneha vegerîne. Em em bala xwe didine ki hem li mêj dike hem fesadî dike. Demekî di cîkê de kêmasî heye. Ya destmêja wî ne ne rast e, ya ciliyê wî pîs in, ya fatihe ne dirust e, ya tehet ne dirust e, yaxud niyeta wî ya ku dike ne ji bo Xwedê hema biya adet Allahu Ekber, Allahu Ekber yanî. Îca di dinyayê de ti tiştek li huzûrê xweştir tune. Ti tiştek. Dinya têra me teva heye. Têra me timama heye yanî. Heze hele hele di di huzûrsiziyê de gava ku me xeber da em zimanê xwe pir dîqat bikin. Lê tiştê ku em nizanin em xeber nedin. Maalesef îro olayekî çêdibe dizane jî nizane jî tu dinêrî ji sedî notê ney wî li alî xwe xeber didin. Wela wisa bû loma wiha bû. Wisa bû loma kuron wisa nîn bû nîn bû. Em rastiyê xeber didin yanî. Bira kêfa Xweda were. Kêfa kî nayê bira nê bira kêfa Xweda were. Bariş, bariş, bariş. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda.